Belê guhdar û temaşevanên Dirbêsiyê FM her dem û demê we xweş be guhdarên me silav ji bo guhdara û temaşevanên hêja. Bernama huner weko her car em mêvanekî hêja delal li stîdya Dirbêsiyê FM hazir dikin îro mêvanekî hêja mêvanê me ye li stîdya Dirbêsiyê FM hazir e. Ka em bi hev re bi dengê guhdarê xwe, bi dengê şopînerê xwe em bi xêrhatina mêvanê xwe bikin. Mêvanê me hîro Mesûd Ebdilqadir ji dilê Dirbêsiyê mêvanê me yî. Belê mamoste Mesûd tu bi xêr hatî. Xêr layê bi sax be. Tu çawa yî? Baş bi sax be. Mamoste Mesûd em destpêkê te nas bikin. Mesûd Ebdilqadir ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çavê min re hatî li stûdya Dirbêsiyê fêm hazir bûye. Mamoste Mesûd em ê hejmarê xwe ji guhdara re diyar bikin ku bixwazin tevlîbûna wan tevlî me bibin. Ser ya telefona erdî re 715 103 ya xelewî 09 33 7 8 33 0 4 5 6. Belê guhdarê me hûn dikarin ser riya van hejmara re tevlî me bibin hûn dikarin taliyê piştî wê hûn ser rûpela Facebookê û YouTubeê re jî me bişopînin. Belê mamoste Mesûd em dest pê bikin. Destpêkê tê çi stranê guhdarê me bike? Destpêkê jî bîma eno em li radya Dirbêsiyê FM in ez ê straneke ser Dirbêsiyê bêjim. Ser Dirbêsiyê. Ji gotin û awazê min e. Em jê guhdar bikin işte. Dûr ketim dayê çûm xerîbiyê Dûr ketim dayê Ji Dirbêsiyê dûr ketim dayê Çûm xerîbiyê dûr ketim dayê Ji Dirbêsiyê ax Dirbêsiyê Te ez pîr kirim ax Dirbêsiyê Te xerîb kirim ax Dirbêsiyê Te ez pîr kirim ax Dirbêsiyê Te xerîb kirim ax Dirbêsiyê Dûrî te dimirim ax Dirbêsiyê Kengî vegerê ax Dirbêsiyê Dûrî te dimirim ax Dirbêsiyê Kengî vegerê. Û tê bîram dayê demam zarok bûn dilîz dayê hewşa mala bûn dost û heval bûn em tevîra bûn ew dem çû dayê em tevela bûn ax Dirbêsiyê te ez pîr kirim ax Dirbêsiyê te xerîb kirim ax Dirbêsiyê te ez pîr kirim ax Dirbêsiyê te xerîb kirim ax Dirbêsiyê dûrî te dimirim ax Dirbêsiyê kengî vegerê ax Dirbêsiyê dûrî te dimirim ax Dirbêsiyê kengî vegerê. Deng û hestê te her hebe li dinê mamoste Mesûd saet xweş. Her sax be serçav. Gelekî spas. Mamoste Mesûd çi bala te kişand tu stranekê li ser xerîbiyê û li ser dayikê û li ser dirbêsiyê taybet tu binivîsîne? Bi rastî dirbêsiyê wek tu zanî yanî bajarê min e û ser dayikê jî yanî wek dibê em min gelek zehmetî kişand li xerîbiyê ez gelekî li xerîbiyê mam. Eywa tu çûyî xerîbiyê. Ez gelekî li xerîbiyê mam ez teqrîben yanî zeref xwe belkî ez 15 sala li xerîbiyê mam. Maşallah. Fe tim hezkirina dirbêsiyê di dilê min de bû. Û tim hezkirina dayikê jî dilê min de bû. Tu zanî yanî mere dûrî dayika xwe e. Fe min stranek ser derxist û ev mir derket. Eywa, tu li kîjan welatî bû mamoste Mesûd? Ez li her dewleta geriyam. Ê ê dora me taban. Ê dora me. Belê ji xwe Silametiya xêrê bi ti vegeriya bajarê xwe û li cem dayika xwe, bavê xwe, merivê xwe û dirbêsiya xwe. Û dirbêsiya xwe belê. Ji xwe em hêvî dikin her we hevalê me, dostê me, kesnî derketinê ji derve koçber bûne welatê xerîbiyê di demeke nêzîk de vegerin welatê xwe, vegerin nav merivê xwe, dost û hevalê xwe em wan bibînin. Belê mamoste Mesûd ji xwe me te nas kir Mesûd Ebdilqadir ji bajarê Dirbêsiyê û hunermendekî hêjayî bi rastî. Ez dixwazim nas bikim te ji kîjan salî di dest bi hunerê kirî? Mamoste Mihemed min dest bi hunerê kir teqrîben sala 2000 de. Û zanebûna min gezelimî min tembûrê û strana wan jî yanî tiştekî ne ne ecîbî yanî ed aîletekê de me aîletek wek dibê hemû birayê me hunermend e. Eywa di malbateke hunermend malbatek hunermendî fe tişkî tebîî inu ez bielmim hunermendê û ez lêxim yanî ez. Eywa. Ji xwe biranê te behsa biranê xwe kir û te behsa hunerê kir. Di hunerê de ji xwe te behsa du hezara jî kir, te du hezara dest pê kir, dest bi hunerê kir. Wê demê yanî kê bala te kişand biranê te, stranê biranê te yan bala te kişandin got tu dest bi vê rêça hunerê bike tu bişopîn û tu berdewam bikî? Bi rastî birayê Mihemed biranê me hemiya lê dixist. Eywa. Li tembûrê dixist û li distira. Ê me ez taliya wan gişa elimî. Te ê biçûk e? Teqrîben ez ê biçûk im. Belê. Fe ez vê taliya elimî wek dibê. Te got çi tiştî bala te kişand? Bi rastî ev yanî nizanim ka ez çi bêjim bes hezkirinê fi'len hişt ez bi'elim tembûrê. Eywa. Min hez kir û min tembûrê xist. Hezkirin yanî bi wê hezkirina xurt yanî hişt îradeyeke xurt li cem te çêbit ra ji wê tembûrê te fêr bi. Yanî telîma me hezkirin bû. Bi rastî kêfa min ji tembûra re nehat û min nedistira. Bes hezkirinê wek dibê hişt ez rajim tembûrê û ez bistirêm jî. Tiştekî pîroz e bi rastî. Û ez dixwazim bes mulahezakê inu kesî min neeliman. Eywa. Kesî min neeliman. Ez ana bêjim jî belkî tu jî bawer neke belkî guhdar jî bawer neke. bawer dikin. Min rahişt tembûrê min tembûrê xistiye mubaşerete. Eywa. Min rahiştiye min lê xistiye. Te bala xwe dida dema kes nî. Na na min bala xwe neda wan jî bi rastî. Min bala xwe neda kesî jî û kêfa min ji tembûrê re nedihat. Bes wextê min raşt tembûrê min lê xist bes ne inu lê xistina tu bê serê sedî sed. Hêdî hêdî. Na çend deq min lê dixistin adî. Yanî heta carna mala min jî wilo dinerin meselen dayika min ê din meselen digo til tembûrê dixit kengê elimî. Yani nizanim e yani dirokê di min lê xistim. Mamoste Mesûd ji xwe te behsa tembûrê kir yanî tu Ji nişkê di wê hezkirina te îradeyeke xurt li cem te çêkir û hezkirina te hişt te rajê sazê û te lêxîne. Belê ji xwe te got jî bala em bêjin stranê bala te kişandin destpêkê stranê kîjan hunermendî bû? Wallah destpêkê dê me stranê Seîd Gabarî digotin. Hezar rehmet li gora wî. Hezar rehmet li gora wî. Û min stranê Faris digotin. Belê. Faris Bayê Fîras. Silavê me ji bo wî. Û stranê Mihemed Şêx ev hunermendê wek ê hunermendê me yê kevn ê xuya ê ê mezin yanî. Belê. Te stranê wan digot û heya hêdî hêdî te te raş pênûsa xwe û bi awazkirinê ji xwe me bigihên vê astê jî. Mamoste Mesûd te te behsa hezkirina ji hunerê re tu hunerê niha ji bo xwe çi dibîni? Bi Xwedê ez hunerê tiştekî gelekî baş dibînim yanî. Eywa. Yanî min hunerî meselen carna heger bîna te teng bê, heger te aciz bê, heger çawa ana ereb çi ji hunerê re dibên dibê xîde er-ruh. Xîde er-ruh, xwarina rihê. Belê. Te nas kir yanî rihê te heger te'ban bê hunerî wê te rehet bike. Belê. Hunerî wê te çê bike. Yanî carna jî ez dikevim mewaqif na mere însan bi şekil am yanî mere aciz dibe, mere carna tişkê diqeherê. Ez xwe re bîskê li tembûrê dixim, bîskê distirêm. Yanî wed'ê me xew. Ez hebkî direyihim yanî. Eywa. Hunerî tişkî gelekî baş e. Belê. Saeta te xweş be ji xwe te te ev ji 2000 de ev 20 salek te di hunerê dixebite. Tiştekî pîroz e ji xwe em bêjin behsa hunerê destpêkirina hunerê rastî gelek kes ji xwe re zehmet dibînin. Çawa zehmet dibînin wekî fêrkirin wekî lêxistina sazê. Yanî ez dibînim ana mersela te tiştekî gelekî pîroz te raştî saza xwe ji hezkirina xwe û Min e mamosta Mihemed wek ana te got heger tembûr be, heger or be, heger tiştî din be. Ez gelek xelka nas dikim bi sala tembûr li cem wan mayî li malê û neelimîne. Neelimî fêr nebûne. Bi hezara jî hene dewre vekirinê Belê. û piştî 3-4 sala yanî mistewa wan mistewa kêm kêm ne ne yanî li gorî wan 3-4 sala li gorî wê dewrê yê. Belê. Yanî hunerî ne tiştekî wek xelk dibînin û tiştekî biçûk biçûk e. Tiştekî mezin. Ya jî tiştekî sehl e ez ji xwe re bistirêm ez ji xwe yanî ana heta stranêk tu dibêjî jî eda jêr lazim e. Rast. Yani ana wextê ez bistirêm wextê yekî din gin ti car nestirabê tê dengê me şev derxe. Belê. Tê nas bike ev ya hunermendê ev ya ne hunermendê. Belê. Yani ana belkî carna te jî dibînî meselen carna hinek wilo di ber xwe distirêm hinek li ser şixul distirêm. Belê, belê. Dengê wan wilo yanî nexweş e. Mere zanîn û nestirayê ti carê. Belê. Felîzalik hunerî mumarese jêr dibe. Eda jêr dibe. Ew ehem şî nuqta muhim a gelekî muhim eda e. Wextê edayê te nexweş be dengê te çi qasî xweş be bes ki te eda nedê nexweş. Eywa. Ji xwe mamoste Mesûd me behsa sazê kir, me saz derbas kir. Em werin milê awaz. Te got bi te niha strana dirbêsiyê te ji me re got te got gotin û awazê min in. Em dixwazin hinekî behsa awaz bikin piştrî wê em derbasî gotina bin. Di awaz de yanî fêrkirina awaz çawa bû? Te çi zehmetî kişandin? Te çawa tu çawa fêrî wê bû? Ê wallah mamoste Mihemed awaz ji te re bêjim gotin û awaz ew jî wek wekana me got yanî ne her kes kar çêke. Eywa. Ne her kes kar çêke. Belê. Ew jî wek ilhamekê ji Xwedê Teala yanî xelas tu çê dike. Te nas kir. Ana gelek hunermend hene stranê wan tune ne. Belê. Meselen nek stranê wan tune mesela xelk dê din wan. Kelimat û elhan ê filan û ê filan. Belê. Ew wî bi xwe çê nekir. Ew bi xwe dibêje. Ew dibêje e. Bes kelimat wan ne ê wî ne yanî çê nake. Fe ew jî ilhamek ji Xwedê Teala wek ana hinekî gi şi'rê dibêje. Hinekî şair meselen hene. Çawa ilham lo tê wan re şi'ra dibêje. Belê. Dikeve rewşekê di wilo aram û gotinên xweş. Fe ez jî gotin û awaz yanî mir derdikeve ez dibêjim e. Yanî bi rastî tiştekî ji xwe te behs kir, te bi xwe behs kir wek awaz û gotin ana hinek hunermend dibêjin awazê filan kes û gotinê filan kes. Em bêjin ana Yanî di do lê dicivin heya stranekê derdixin. Sê kes lê dicivin yanî yek em bêjin yek gotina dinivîsîn yek awaz din çê dike û yek jî dibêje. Em bêjin hîro tu li stûdya Dirbêsiyê fêm hazir mamoste Mesûd tu awaz jî dike tu gotina dinivîsîn tu awaz jî dike û tu dibêjî jî. Em bêjin zehmetiyê di van hersêyan tu dikişînî çi yî? Wallah zehmetiyê herî dikişînim gotin in. Gotin e. Awaz derdikevî yanî awaz tê lehnekê tê dibînî yanî. Eywa. Tê diyarkirin yanî. Fe gotin yanî gotin dibê tê meselen ser nefsa nemat bimeşê. Dibê ki strana te giş di nefsa mewdû de bi nefsa mewdû de yanî te ne ji mewdûekê er têke mewdûekê din na. Giş ser meselen ser xemgînî bi wele evînî bi tiştekî wa bê. Fe dibê ki giş nefsa nemat bo şi'r çawa ana xwe şi'r wextê te li strana. Ji xwe belê gelek helbestên klasîk Dibin stran, dikin stran. Ji xwe te jî behs kir. Gotin gerek bi qeyd û zincîrkirî bi em bêjin bi qafiye wekî hev bi temam bi e. Wekî fêrkirina van nivîsandina gotinan kê te fêr kir mamoste Mesûd? Wallah ma Ji tu cim xwe de fêr bû? Ez cim xwe de fêr bûm. Awaz, hek gotin, hek tembûr ez cim xwe de yanî kesî min neelimandî û ne. Tiştekî pîroz bi rastî ez matimayî dimînim yanî gotinan tu xweş ji cim xwe difêr bû ji hezkirina xwe awaz kezalîke li emir em bêjin lêxistin jî her wiha yani bi rastî ez matimayî dimînim yani tiştekî pîroz bi rastî di hunerê de tiştekî xweş e mamoste Mesûd em ê strankê ji te guhdar bikin. Temam ew jî ji gotin û awazê min e. Em ji te guhdar bikin. Navê vê stranê çi yî di berî tişmer bêjî? Dua. Dua xweş. Em ji te guhdar bikin. Ew bi xwe ser keçikekê navê Dua ye. Eywa. Tamam. Dazman hêviyê dîn bû mirin ji dûriyê. Dazman hêviyê dîn bû mirin ji dûriyê. Te soz dabû min girîne Te soz dabû min girîne Ma te zanî dil birîne Ma te zanî dil birîne. Çekir bulendamin Tev desta kola qevramin Çekir bulendamin Destê xwe kola qevramin Çekir bûste nabîne Mane ji eşqa te ez dîne Min çekir bûste nabîne Mane ji eşqa te ez dîne. Duet kin ştehiyê Do dikim ştehiyê Piştî bimrim merdûriyê Piştî bimrim merdûriyê Dozim man lêviyê Dîn bû mirim ji dûriyê. Deng û hestê te her hebe li dil. Saet xweş gelekî spas. Mamoste Mesûd ji xwe em bala xwe dida te bi rastî gelekî xweş tu lê dide. Te hestekî digîne wî kesî li hemberî xwe li te guhdar dike. Mamoste Mesûd strana te yanî strana te berî wê jî xemgînî û guhdarî di nav de bû. Taybet ev guhdarî bû. Ez bala taybet tu guhdarî lê didî yan rengê cudatir jî tu dibêjî? Na ew bi akterê wê yanî stranê ke ez çêdikim hemî wek bi evînîn û xemgînî ne. Xemgînî ne. Pirayê wê evînî yani. Belê. Yanî tu karî ji me re hinekî naveroka vê stranê bêjî çi bala te kişand tu stranê kûlo xemgînî Ev stran bi rastî wek ana min ji te re got navê keçikekê jî bû. Lê bes ez wê nas nakim. Ev min şevalekî xwe re çêkir bi rastî. Min şevalekî xwe re ev stran çêkir. Te dî merselê hezkirinê û xiyanetê û nizanim çi yanî min ser tebiqan yanî û piştî dev jê berda piştî dorî wî ket. Mamoste Mesûd ji xwe te behs kir te bi xwe got yanî hevalê te te ji hevalê xwe re da hevalkî xwe ê te dema hunermend be yan ji xwe te dinivîsîne jî te awaz jî dike dema tu tiştekî bibîne û tu pê hestiyar bibe. Tu pê hestiyar bibe tu ji xwe re stranekê ji bo wê çêke. Tu. Dikarî yanî em bêjin bûyerek ne xemgînî bî jî kêfxweşî bî yan xemgînî bî tu çê dikî ji xwe hestiyar huner kiş hestiyariyê hestê yanî em bêjin anka te ji xwe te got te got min ev stran dayî hevalkî xwe yanî te bûyerek xemgîn dît heta hestekî xwe xist nav vê stranê de û te da. Erê tiştê wilo heyî yanî mesela ana hinekî tu ji wan hez bikî tu strankê ser çêkê mesela hinekî bê biesirê tu çêkê. Ana stranek jî min çêkirî ana di bernamecê min de yê ez ê bêjim jî wê jî tê di bernamecê de ser hevjîna min e. Eywa. Yanî hezkirina wê hezkirina min jê re min stranek ser wê çêkir. Silavê me ji bo wê. Sab ana ew jî li me gudarî dike. Ca êlîna silavê me jê re hene. Fe yani tişkî wilo heyî meselen tiştekî ki tibê biesirê tiştekî ki tu jê hez bikê tiştekî e û heyî jî meselen tu çêk bê bê tiştek meselen tu Tu karî yanî em bêjin hîro tu li vê derê yê bûyerek em bêjin li cîkî dûr qediyayî û te nedîtî û te ne tu karî helbestekî li ser wê binivîsîn û helbesta xwe bi awaz bikî û tu bêjî yanî. Belê ekîd. Belê mamoste Mesûd ji xwe em di nav gotinan û pirsan derbas bûn em dixwazin ji te nas bikin. Di ji 2000 a ji xwe te dest bi hunerê kiriye, te stranan dibêje û pê re jî te gotinan dinivîsîne. Ta hîro te çend stranê te çêbûne? Wala mamoste Mihemed ez yanî ne inu mesela ana ji 2000 heta ana ana ji ter bîn 20 stranê min çêbûne tê bê wala hindik e. Na yanî salê stranek. Na belê mamoste Mesûd ji xwe te behsa hindikbûnê kir. Strana bi salekê ne wek strana bi rojekê ye. Wê xweştir be. Xweştir be ji strana rokê. Fe teqrîben 20 stranê min hene. Ew min nejmartî jî bes dên 20 tê hebkî bêtirî 20 ta jî em nizanim. Kêm zêde yanî di wê nana 20 hene 20 hene. Fe carna wilo meselen ilham tê me ez xwe re stranekê çê dikim. Belê. Meselen carna jê şeş meha stranekê çê nakim. Eywa. Yanî tu bi sala jî di strankê çê neke tu ji dev hunera xwe bernadî. Em bêjin ana hîro em bêjin di demek em bêjin bi meha yan bi salek li ser dikeve giranê ji pênûsa xwe ya tembûra xwe ge strankê ji xwe re nebêje hêdî hêdî ew huner ji bîra wî diçe ji xwe te bi xwe got em bêjin istimrar tu bike ge tu wê bernede tu hîn hezkirina xwe jêr zêde bike em bêjin hîro bîna fire gelekî li cem te heye. Dema nivîsandina stranê de gotinan de û awazkirina wê de Çiqasî demê bi ter dixwe mamoste Misan? Xwedê mamoste Mihemed heyî stran isbuekê dixwe, heyî deh roja dixwe, Eywa. heyî çar roja dixwe. Te nas kir. Ew çawa çê dibîjî mesela ez diktibînim û ez dinivîsînim û ez lehnê jî davêm ser. Eywa. Yanî heyî piştî du roja ez hinek gotin dimihînim ino ev gotin ne çûna xwe de yê. Wekana me got qafiye dibê ge Ti lê hişyar dibe. Lê hişyar dibim ino veya ne ne zabit dibê ge ez wilo çêkim. Û dibê ge ez wilo yanî tedîlat jî jêr dibin. Jêr dibin. Temam mamoste Mesûd tu şêwra ti kes na dike ev stran çawa yî ev gotina na tu rast dibînî yan şaş dibînî tu Bi rastî hene yanî heval hene mesela wextê li ber wan dibêjin ez Taban raya cumhur jî muhim e wek Muhim e girîng e. Mesela wextê bê nexweşim mumkun e ez bim xelas madam nexweş ez vê stranê ebed nabêjim. Eywa. Bes yanî hîn tî car çênebûyî û ji min re gotin ino nexweşî ya jî vê stranê nebêje. Destpêka te dest bi hunerê kir. Kes nî dora te çawa te didîtin mamoste Mesûd? Yani te didîtin te bi riya rast te hilbijartî di riya hunerê diyan riya şaş. Ez ana bêjim jî yanî şehadeta min mecruh e meselen ana bê Wextê ez bêjim tê bê ew pesnê xwe dide ya jî guhdar ew pesnê xwe dide. Belê. Bi rastî yanî kêm dîtî meselen yanî ti car kesî ji min re negotî ya wela dengê te nexweş e ya jî nestirê ya jî na ev stran nexweş û ev stran nexweş e. Baş yanî millet hemû ji dengê min razî ne dost û heval. Te xweş dibînin dengê te xweş dibîn. Yanî tu dibînî gi te hestekê digînî wî guhdarî wî temaşevanî. Tiştekî xweş pîroz bi rastî. Em stranek din ji te guhdar bikin mamoste Mesûd. Ê temam. Tê çi stranê guhdarî me bikî? Ev stran ser strana Dîlber ew jî. Dîlber guhdar kir. Bila ev dil bimre dayê ez mirim Ez bi gorî a dîsa dilber birim Bila ev dil. Dimre dayê ez mirim ez bi dûrî va dîsa dilber birim. Avim çû payîza dîbera min nehat Mam tenê digirîm buharan bû pelat Havîn çû payîza dîlbera min nehat Mam tenê digirîm buharan bû pelat Bila ev dilm re dayê ez mirim Ez bi gorî va dîsa dilber bim. Siter bû rokan bû hey gulê min hilat Mam tenê birîndar dawiya emrê ma Siter bû rokan bû hey gulê min hilat Mam tenê birîndar dawiya emrê ma Bila ev dimre dayê ez mirim Ez bi gorî va dîsa dilber bim Bila ev dil bimre dayê ez mirim Ez bi gorî va dîsa dilber bim. Gelekî spas, gelekî spas. Saet xweş. Mamoste Mesûd ez ê pirsa xwe bikim ji bo naveroka vê stranê. Çi bala te kişand tu tiştekî wilo binivîsînî? Ne yanî ne şert e her stranek meselen inu mersela ku hev. Te gerek yanî tiştekî xemgîn bi ter çi bûyî ta wilo taybet çima tu taybet gelekî xemgîn dinivîsînî mamoste Mesûd? Wallahi mamoste Muhammed min yanî wek dibê heyat bi şekil am wilo nexweş bûyî û tu mere yanî aciz û mere însan û tu mere yanî fe cibarî tê di cewê xemgîniyê de bi di heznê de bi yanî. Nizanim ez te şaş dibînim. Yanî tu tu xweş wê yanî em bêjin hêdî hunermend yanî em bêjin bi her renga tê nivîsandin. Ez dibînim yanî gelekî xemgînî û xweşê stranê te hestekî hestiyar dike vî dilî yanî guhdaran jî. Belê mamoste Mesûd yanî em bêjin her caran stranekê kêfxweşî jî em bêjin yan em bêjin li ser dayikê ya ji xwe te got yanî li ser dayikê û li ser dirbêsiyê te gotî yanî tiştekî pîroz e bi rastî. Her wiha ji dost û hevalê xwe re em bêjin mînak di strankê şimar bêje li ser kêfxweşiyê. Yanî em bêjin taybet ne gelekî xemgînî yanî xemgînî gelekî nexweş e ez dibînim. Ana stranek ana wek dibê ana zê bêjim. Ew wek hebekî yanî ne xemgînî wek dikaribê hebekî kêfxweşî yanî. Baş e. A ser hevjina xwe min çêkirî. Eywa. Mamoste Mesûd em der em ji te nas bikin ji xwe te got nêzîkî 20 zêde kêm bi zêde 20 stranê me çêbûne stranê te wekî vîdeoklîp çêkirina wan em bêjin haziriyek ji bo vîdeoklîpekî te ticarî te çêkirinî yan te hîna çêke ya te çêna Na wala min çênekirin min e vîdeoklîp ana wextê dibêjê gelekî dikelifê. Dikelifê. Fetayê pir yanî Ez ne bawer im ez karibim çêkim. Fe stran ez yanî wek dibê ez binêtim ge ez kasêtekê daxim stran. Eywa. Stran ama klîb teklîfayê pir re nikarim rast. Em bêjê tu nikare wê çêkê û tu daxîne. Ez pirsekê bikim yanî em bêjin hîro ji 21 salê te tu di hunerê dixebitê. Zehmetiyên te kişandin, zehmetiyên madî jî pê re hebûn? Ne zehmetiya madî min nedîtin yanî ev tembûra min û lê dixwim ez meselen tu car zehmetiya madî tune ebed. Tune bû. Na na ebed. Baş e. Mamoste Mesûd wekî civatê li hoda û gerandina em bêjin merivê te li derdora te yan hevalê te li derdora te wek stranan tu diyarê wan bike û tu we civat digerandin û ya hûn digerînin ta îro. Belê gelek cara çê dibe li civata em distirên û em meselen hek ez dê distirêm, hevalê min distirê, ê dê distirê li civata çê dibe e. Belê. Ji xwe te behs kir tu stranê destpêka te dest pê kir stranê Mihemed Şêx û em bêjin stranê her wekî dinê silavê me ji bo mamoste Faris Bavê Fîraz. Te stranê wî jî gotin stranê Seîd Gabarî em bêjin ji xwe hezar rehmet li gora wan be. Tiştê te di naveroka stranê wan didît ya em bêjin çêkirina stranê wan wekî em bêjin awazê wan, gotinê wan te wekî fêrkirin yan wekî tecribeyekê te ji wan negert ji stranê wan dema te digot berî te dest bi nivîsê û helbestê bikî. Ê min e mamosta Mihemed yanî her hunermendek bi rengekî distirê. Yanî Mihemed Şêxo bi rengê welatî distira. Belê. Mesela Faris bi rengê evînî distira. Belê. Mesela Seîd Gabarî şixulê kêfê bû, şixulê reqsê bû, şixulê dîlanê bû û hine stranî jî hebûn ew ji ê welatî bûn wek dibê. Fe belê min girt yanî wek dibê me her hinek tiştek ji wan girt yanî wek dibê ew esas bûn ji min re ke ez elimîm. Bes ema stranê wan wek dibê fetra ewil tenê min digotin. Ne ê wan tenê ê gelek hunermend. Gelek hunermenda te digot. Dê bi soxtê meri stranê wan dibêjî wek dengê merê jî bi ser ê wan diderre. Fe ê min ez bi xwe kêfa min ji teqlîdê re nayê. Wek uslûbê wan em bêjin. Wek uslûbê wan meselen kêfa min bi xwe ji teqlîdê re nayê yanî dengê wan xweş e û meselen bes ema te teqlîd kir te ti fêde nekir. Ti fêde nekir belê. Ema dibê ku tu tişkî ji cem xwe biderxi. Belê. Hunerî dibê ku tu tişkî ji cem xwe derxi dengê te yê ê dengekî te yê cuda. Tu bi rehekî nih derxî. Rehekî nih derxî yanî ne ne nu tar stranê ê filan hunermendî filan hunermendî bêje û nefsa dengî wî bê me ti fêde nekir. Yanî tiştekî cuda tune bû. Tiştekî cuda tune. Yani bêjin ana tu ji xwe te me behs kir. Yanî aneka li ser malperan li ser malperên YouTube yan Facebook yanî gelek hune ne hunermend em bêjin keç û xortê me derdikevin tu binere telefona xwe danînin pêşiya xwe yan xwe disawirînin strana hunermendekî dibêjin. Yanî ne kesek wê stranê dibêje, bi hezarê ciwana wê stranê dibêjin, ew stran bi navê xwe wenda dibe. Bi gotinê xwe wenda dibe. Tu nema zane ev stran a kîjan hunermendî ye û gotin a kîjan helbestvanî ye. Belê ana gelek stran hene nizan bê a kê ye. Yanî ba ez hunermend im jî û nizan bê ev stran a kê ye. Wenda bûn yanî. Gelek heb dibêjin û wenda dibe. Bi rastî yanî ji xwe te jî te got. Kêfa min ji teqlîd dernayê, teqlîd ne xweş yanî em bêjin wekî uslûbê hunermendekî yan bêjin wekî stranê hunermendekî tu bêjî. Yanî wek ana te behs kir yanî çîroka xwe yê hunerê dema te dest pê kir yanî tiştekî min got jî pîroz dîsa jî ez dibêjim pîroz e. Yanî te rahişt saza xwe û te ji xwe re stranê hunermenda wan got û te ji xwe re uslûbek û rêçek girt û te stranek ji xwe te stranê xwe ji xwe re nivîsand û te got. În tiştekî pîroz e. Mamoste Mesûd em stran kêşte guhdar bikin. Tamam ev stran wek min ji te re got min ser hevjina xwe çêkiriye. Belê silavê me taybet ji bo wê heye û ji bo guhdara tema. Tamam. Ser te dînim hêvida Bextreşim te nabînim hêvida Te digerim ser te dînim hêvida Bextreşim te nabînim hêvida Dê kengî te ji xwe re bînim hêvida Gul û keziya bûnîne hêvida Dê kengî te ji xwe re bînim hêvida Gul û keziya bûnîne hêvida Weh dil maye tenê. Gelekî spas. Saet xweş. Stranek geş bû, xweş bû. Spas ji bo nivîsa te û ji bo awazê te. Mamoste Mesûd ji xwe te behs kir, te stran gelek renga te nivîsandiye. Ser dayikê, li ser xerîbiyê ji xwe te behs kir, ser dirbêsiyê, li ser evîniyê. Em bêjin bi rengê welatî li ser şorişgerî, em bêjin li ser welatê xwe taybet li ser hevalên xwe te tiştek bi rengekî cudatir te nivîsandî. Wallah mamoste Mihemed stranê welatî bi şekil am yanî stranê şoreşgerî we hebekî stranî çawan we wek hemas in. Yanî îqaa wan, elhanê wan dibê ki çîk bin fe wallah min neceribandî. Yanî tu dibînî xurt yanî şêwazê wan û em bêjin wekî awazê wan gotinê wan xurt in. Wekî tecribeyekê te ti carî tecribe nekiriye. Na min tecribe nekiriye bes ez binêtim wek dibê stranekê çêkim. Baş e. Yanî mere bixeyirînî di strana cî mere. Jixwe Tevîrê têxê baş. Te behs kir te got ez dixwazim kasêtekê tescîl bikim çêkim ava bikim. Wekî berdewambûna em bêjin ti stranê xwe hêdî hêdî ti pirtir bike. Yanî ji xwe te behs kir te got valatiya min herî zêde tune yî. Çêkirina strana ti stranê xwe baştir bike, nivîsa xwe pirtir bike. Got ti stranê xwe hêdî arşîfa xwe ti pirtir bike. Wekî em bêjin ramanekî ti nadi pêşiya xwe plansaziyek li pêşiya te tune yî ji bo vî tiştî. Belê ev tişt heye. Belê. Stran çawa ji te re bêjim? Yanî wekana min got mere strana mere texyîrê têxe baş. Ser stranê ser welatî, ser evîniyê, ser xemgîniyê. Yanî heta dor nar belkî dengbêjî jî. Çi mişkile ye. Ji xwe te em berî derbas bin te dengbêjî te ji min re got gelekî xweş bû. Belê. Yanî bi rastî te ji min re ma wela birader bû te ji min re got tiştekî xweş bû. Mamoste Mesûd ji xwe dema me her diçe ber bi dawî diçe em dixwazin ana ka mê stranekê bi ji xwe mê bernama xwe mê bi stranek te bi dawî bikin. Tu bixwazî di dawî de tiştekî bêjî ji guhdara re ji tema şevana re kerem ke mafê xwe. Çiqas me re yê? Bi rastî yanî herî zêde 5 deqe ji me re mayî. Silavê me ji tevayê guhdarê Dirbêsiyê FM re yê. Belê. Ev radya xweş. Spas. Û spasiya we dikim ku we min kir mêvanê xwe we firset da min wek dibê ku ez dengê xwe pêşkêşî milet kim. Û serkeftin ji bo ji bo miletê Kurd û ji bo Rojava tevayî teban. Belê. Û ez bi hêvî me meselen wek dibê sala tê salek xweş bê, salek ciwan bê. Belê mamoste Mesûd Ebdulqadir em jî spasiya te dikin tî îro stûdyoya Dirbê Sêfêm hazir bû gelekî spas em bi hêvî ne xeleka me yî hîro bi stranê tê xweş û geş hêvî ne ku bi dilê guhdarê me be bi dilê temaşevanê me be em gelekî spasiya te dikin ku tî îro li stûdyoya me hazir bû mamoste Mesûd ez ê xatirê xwe ji guhdara bixwazim em ê bi stranek te bi dawî bikin. Strana Faris Bavê Fîraz ser xwesteka me ez miş mamoste Mesûd xwest ji xwe diyarî me bike. Em ê niha bi hev re lê guhdar bikin. Belê guhdar û temaşevanên Dirbêsiyê fêm her dem û demê we em bi hêvî ku bimînin xweş. Xeleka me hîro em bi hêvî ku gorî dilê we be ta hêviyeke heftiya bê li hêviya me bin bi xelekeke nû bi mêvanekî nû bi xatirê we. Wel bextê we mê û bela xwe vekin, bela xwe vekin, bela xwe vekin. Û ji îro pê vê û pirsay min nekin, pirsay min nekin, pirsay min nekin. Wel bextê we mê û bela xwe vekin, bela xwe vekin, bela xwe vekin, bela xwe vekin. Û ji îro pê vê û pirsay min nekin, pirsay min nekin, pirsay min nekin. Û dilê bi kulî birîna venekin, birîna venekin, birîna venekin. Resmi beşinin kulim gelekin, kulim gelekin, kulim gelekin, kulim gelekin. Û besmi beşinin birîna venekin, birîna venekin, birîna venekin. Dilim bi kulim, kulim gelekin, kulim gelekin, kulim gelekin, kulim gelekin. û xelk û alem tev dibêjin xwedî dilin û tev dibêjin dil şewatên dil bikulin û tim bişan û bişahînê û devlikenên û lê çima ez dil bikulêm çavtim şilêm çavtim şilêm û lê çima ez dil bikulêm çavtim şilêm çavtim şilêm. وفازحر وزمان لي من زوابو لي من زوابو لي من زوابو لي من زوابو وما قيسو زامي ياري وابو ياري وابو ياري وابو وفازحر وزمان لي من زوابو لي من زوابو لي من زوابو لي من زوابو وما قيسو زامي ياري وابو ياري وابو ياري وابو وتبر شيرين وقالك بوابو قالك بوابو قالك بوابو لازم ارتابا تيرو اندابو تيرو اندابو تيرو اندابو تيرو اندابو. وتفل بدم ودوران وبچرخي وچاوایکی چپل تجناب دستم درخي وخدي تجبير ناكم حتى بمرم برخي. Û tu bi zor birka binerin wê çi bi ser xê wê çi bi ser xê Tu bi zor birka binerin wê çi bi ser xê wê çi bi ser xê. Û piştî wan çavê reş belek dilêm sar bû ji dinyayê û li min xayîn diket felek ew dema çû ti car nayê û kul û keser dîtin gelek ev dil ta ger berdayê û ev dil ta ger berdayê. Ez bûme şivanê stêra bûme şivanê stêra wa dijmirim di şevê de. Alem tevde dikevin xewê û şiyar tinên ji min pêve. Wistim te dibînim xiyalê de ez dimijim wan erdû lêva dimijim wan erdû lêva. Û tu ji min dûrî ez te nabînim û mektûbê te her şev dixwînim û tu ji min dûrî ez te nabînim û mektûbê te her şev dixwînim û ez te li ber çavê xwe dibînim û him bin laşêm dihêliya û xwezî cardî min tu bêdiya û xwezî cardî min vegeriya û him bin laşêm dihêliya û xwezî cardî min tu bêdiya û xwezî cardî min vegeriya. Û min te xwedî kir bû bi delalî û îro te xweş pêş min da alî û min te xwedî kir bû bi delalî û îro te xweş pêş min da alî û weylal tava min û li vî halî û tezkirim dînê çol û çiya û xwezî car dînên tu bêdiya û xwezî car dînên vegeriya. Û heta kengî bi şewtim heta kengî û zewkarim roja derbas kengî rengî. Û heta kengî bi şewtim heta kengî û zewkarim roja derbas kengî rengî. Û yara şirîke destê wî keftarî ez ne dikarim xwe karim.